Tim û daîm Sewratkê Mewratkê piçûk çêkirine Sewratkê Îslamî ê ku hatî şenqadin û ê ku hatî edamkirin, ê ku hatî nefîkirin û ê ku tirş qûnê berdayîn heşa. Bes şoreşa PKK'ê tenê. Ez qurbana şoreşa PKK'ê bim. Û sêr bê wan jî ji PKK'ê aciz im. Çima şoreşa şeref û namûsê ye. Şoreşa însaniyetê ye birayê min. Kurd, exlebiya kurda qewmikî qûnde ye heşa. Te fêm kir. Qewmikî qûnde ye. Başî, wan dijmin anî ser welatê xwe. Ew bi destê dijminê xwe digirin. Ew şerê şervanê xwe û pêşmergê xwe dikin. Ew serê pêşmerge û şervanê xwe jê dikin. Xiyanetê li hev di dikin. Tifaqa wan ne nabin yek. Hema tu bê çi û ne çi. Niha Mêzîdî jî bê tifaq in lo. Lê em şerê hev di nakin. Em li dijî hev di nasekinin û em hev di nakujin û hev di naqelînin. Ermenî jî bê tifaqî nav wan de heye. Êvan ev qewm kê qewmê kewê ye kewê. Kewê. Vêce ev qa dinya li wan swar bê û ew jî tên vêce bela xwe li êzîdiya din, bela xwe li ermeniya din, bela xwe li elewiya din, bela xwe li aşûriya din. Kuro misilmankî dinyayê nemaye li we swar dem bûye rûn ji xwe re rûn. Bi edeb bin. Eyb e. Eyb e ku hûn diştexilin jî 50 milyon hûn çi ne li vê dinyayê? Hûn çi ne? Heşayî welatparêza, dûrî welatparêza wek mesela Iraqî dibêjin û ne neal in jî. Neal çi ye û ne neal in jî? Çend gerîlayê me li Rojava ne û çend gerîlayê me li Qendîlê ne. Şeref û namûs ku xwîna wan bi destê Kurda bikeve xwîna wan bixwe. Wêje Kurdî bû eftexir, ala şû teftexir, ala şû. Ya xain ya xewen. Qewmê ji Xwedê re nalin. Kurdistan qaz be. Wey tiz. Wey tiz û hezar tiz. Ma pkk ne ji ew ê hêsanî gotiya Umma Demokratî em dixwazin ava bikin. Zane milet navê tiştî qurbana çavan. Sing û berê barîna jê kirin, serê wî pêşmergê jê kirin. Ma hemû kurd bûn, ma kî bûn qurbana çavan. Û wek mesela Murad Danî navê Hemiçka jî Mihemed e. Tê çi ji wan re bêjî? Yekî wek Şivano derketiya ne Şivan Sîno, Şivan ofîtsêl. Însankî bi xwe fikrê xwe ve îslamî ye, îslamî DAIŞ ye birayê min. Îslamîkî DAIŞ ye. Karê wan bi şev û roj de bavêjin pkk. Guha ser misilmantiyê jî. Ma Selahedîn el Eyûbî nayê bîra we, ma Qazî Mihemed nayê bî Qazî Mihemed çi kir Qazî Mihemed? Salkê xwe negirt kuro salkê. Salkê xwe ser linga negirt Cumhuriyeta Mehabad. Te negot Cumhuriyeta Mehabad ji min re kir Amerîka, ji min re kir Koriya, ji min re kir Vêtnam. Çi kir Cumhuriyeta Mehabad? Talî jî dalqandin bi serê wî ve dalqandin. Berezencî û ma berezencî û nizanim kê. Yaw diherin biqel'in, diherin biqel'in ûn û dîroka we xayîna lewtiya dev bi xwîn û dest bi xwîn. Walla we we navê we navê Kurdistanê li ber çavê dinya û elemê reş kiriye lo. Diherin biqel'in. Ya gewat. Bi qurbana pkk bin. Deh nana çêkin. Niha ji pkk re bidin û yekê jê bikirfin bixwin. Serqey serê şervanê pkk niha serqey şerê serê şervanê pkk bidin û ê di jî bikirfin bixwin. Eger pkk nebûwa tiştek nebû navê Kurdistan. Kurdistana Başûr. Û nêvê Kurdistana bire. Kurdistana hûn bi Rabbê xwe kir welat a. Welatê meîşetê ye tu tê de bijî. Bi şeref û namûs Zaxoyiya ji nava wê Kurdistanê derêxe. Bi şeref û namûs ne Êzîdî û ne Kakayî û ne Sabayî û ne Aşûrî ti kesê vî welatî nikare bieyşe. Ti kesê xwedî. DAIŞ nexlebî wan DAIŞ in birayê min. Mala Abdullatîf û Mala Celîl û Mala Elî û Elî Bapîr û nizanim çi çend rêxistinê û hêzê îslamîya DAIŞî di wê derê de ne. Berlemanê wan de rûniştîne, ling danîne ser ling, abê tiz ji Iraqê re û tiz ji ala Kurdistanê re. Deynak wanê her diwanê bê pa çima Rojava ala Kurdistanê qebûl nakî, ala her çar parça ye. Na ne ala her çar parça ye. Xwedê bi Xwedê go pkk Xwedê jî qebûl nekî ez jî qebûl nakim. Ez ji we re bêjim. Hima ji qehrê van gozne apoçî jî bim, ji qehrê van îslamiyê kurd ez ê apoçî bim, ji qehrê wan. Ji qehrê wan ez ê ez Ekber apoçî. Hûn zanin? Û ew êzîdî û ew elewî û ew aşûrî û ew ermenî û ew kakaî û ew sabaî û ew siryaniyê got na me de Eyşê jî got got ji pişta bavê xwe bê ji qehrê îslamiyê kurd çêkî saqitî faşil heye ji xwe ji pkk ji qehrê wan ê bêjin bijî apoçî bijî pkk te fêm kir ta bibacin bibacin. Hema kula dilê wan bi Xwedê got Partiya PKK ji nava Kurda rabî. Bi şerefa min, bi namûsa min însanê werê bê Kurdistan ez ê naletê li wî bavî bînim. Vêca bi Kurdistana Kubra xwazin. Çima PKK behsa Kurdistanê nake? Danan bi wê diya xwe bi xwe dan Kurdistanê bistînin. Herin, hûn mêr bin herin Kurdistanê ji destê misilmana derêxin. Hin ji destê Tirk û Ereb û Farsa derêxin. Ma ne birayê we ne dîn de herin. New tirrik nin tirrik, tirrik nin. Hey tirrekê xelkê. Karê wan û halê wan li ser van malpera. Xwe bikin îslamî û de bavêjin pkk. Kuro nanê nanê mesîhiya xwe û tiraş xelkiya ji dijminê xwe re kin we tiştê alo dîtiya. Baz dane ser Mekka û Medîna re qevasne ser pênceh dewletê misilman re qevasne hatine va dera û xebera ji dayê Meryema û Îsayê Nûranî re din. We tiştê alo dîtiye nankor miletkî nankorî pîsî heramî ji Xwedê re nelazim. Yanî gemara dinyayê gemara dinyayê bi şerefa min wa çoplik e çoplik. Zanê. Çoplika dinya ye. Kurdê welatparêz ji nava 50 milyon Kurd 5 milyona derêxe, 5 milyona ji nav biqetîne û ne'letê li wî 45 milyonê dibîne. Ne'letê. Allahê wan di çavê wan re derêxe. Ji ber misilmana baz nabe, me ji ber PKK'ê baz daye. Ji ber birayê xwe yê misilman baz didin navê pkk em kuştin. Misilman wan dikujin navê pkk em kuştin. Misilman zarokê wan dikujin navê pkk zarokê me kujî. Misilman tehdêdê li wan ke yavê pkk û îdara zatî tehdêdê li me kî. Mirov çi qonek in qonek birayê min. Ev qonek in, te ji qoneka re çi bêjî? Yanî te dîtiye hinik ji xîretkêşê xwe az bûne. Qewmek ji şervanê xwe û ji xîretkêşê xwe ew ê ku xwîna xwe din, xwe parçe parçe dikin, xwe din kuştin, tî mînin, birçî mînin, ji bo na ku şerefa wan wan vegerînin. Lê ev şev û ro şerê wan dikin devtavê ji wan namûsan bijin. Tu zanibê qewmekî bênamûs e. Namûs di serê vî qewmî de nine. Berê xwe bidin pkk, berê xwe bidin êzîdiya, berê xwe bidin ermeniya, berê xwe bidin eqeliyata. Ê qonde kurê qonde. Bi şev û ro alemî li namûsa te siwar dibe. Bi şev û ro tu 50 milyonî dûrî wî 5 milyonê welatparêz. Bi şev û ro namûsa te di bin kîrê dijminê te de û birayê te yê misilmanî dîn de.